آسایشا بسر پارتیەکیتیە دموکراتیک پێدێ لە باژارێکی تربەسپیە زارۆکێ بناوێ جوان ئەلیوسف ڕەڤاند و ئەو تەڤلی لەشکەرکەها خوا کرن یاکو دبن سەرپەرشتیە ئەندامەکێ پەکێکێدەیە و پشتی 5 ڕۆژە جوان و 3 هەڤالên xwe jê leşkergehê reviyan. Li gor tura Newroziyan û çayan, civaniyê ku bi temenê xwe 14 salî ye, roja 18 tebaxê hate revandin û piştî ku malbata wî lêkolîn derbarê wê pêk anîn, hat naskirin ku çekdarên peyedê ew biribûn, bi hênceta ku navê wî tomar bikin da ku tevlî leşkerkirina neçar bibe. Li gor zanyariyên malbata civan, ew li leşkergeha çekdarên peyedê li nêzîkî gundê Seran yê bajarokê Tirbespiyê bû. Di dema ku diya wî li heman leşkergehê li civan pirsiya bû. Serbasê wê leşkergehê malbata wî neçar kirin ku ew çênabe kurê xwe bînin ta ku 45 roj li ser rahênana wî derbas bibe. Li gor tura Newroziyan û çayan duh êvarî civan û 3 hevalê wî jê leşkergehê reviyan û ew niha li devereka aram e. Lê li gor heman torê operasyona rizgarkirina wan dikeve cihê gumanê de. Bi taybet ku leşkergeh bi temamî parastiye û her çar kesên ku reviyana zarokin û zehmet e li ser wan ku operasyoneke bi vî rengî bikarbînin. Lê li gor hin kesên agedar li bajarokê Tirbespiyê çekdarên peyedê nexwastin civan berdin ji ber ku malbata zarokê dun daxwaza zarokê xwe nekin. Ji ber vê yekê peyedê operasyona rizgarkirina civan û her sê hevalê wî hesan kir ta ev bûyer berfirehtir nebe bi taybet ku gelek dezgehên ragihandinê li ser vê bûyerê sekinîn. Tê zanîn ku di dema borî de çend rêxistinên navdewletî derbarê leşkerkirina zarokan ji balhêzên YPG ve rabord belav kiribûn. û yek ji wan rêxistina Banga Cunêfê ya ku berî çend meha li gel berpirsên YPG li Rojavayê Kurdistanê civiyan û mijara leşkerkirina zarokan di nav rêzên YPG de gengeşe kirin. û li gor wê civînê rêkeftinek di navbera her du aliyan de derbarê qedexekirina leşkerkirina ciwanên temenên wan dibin ji 10 salan re imzekirin. Lê heta niha hemû rêkeftinên di vî derbarê de man peyv li ser kaxezan. Bo bernama Ark, Helepçe Sedûn.